Şev di tariya xwe de bi min dikeniya. Min zanîbû ku evîna te wê min diyarî windabûnê bike û li nav destên êş û kesera ez ê bibim evîndarekî jibîrbûyî. Min zanîbû ku tê xewnê min di dergûşa dûrketinê de bilêwrîne û ji bêdengiya bendewariyê ez ê pirsa te bikim. Min zanîbû ku wêneyê te wê bibe neyînika rondikê min û di dil de tê asê bimîne bêçare. Spasiya Kanala Vîn dikim û programê Focus ku îro bûne mêvanê me li Rojavayê Kurdistanê û spasiya mekteba kanalê dikim li Sûrî. Dîwanê min ê çapkirî a yekemîn di sala 2007 de li ser dîwarê şevê min li bajarê Qamişlo çap kir. A duyemîn di sala 2010 de ez û 15 helbestvanên ciwan me dîwanek bi hevdû re çap kir bi navê Landika Hestan. Karê min ê dawî gelek stran min danin Hêvî Murad, Dilo Dogan, Zoya, Şerîf Omerî, Sîlvana, Brûsk Şêxo, Ednan Seîd. Strana Zoya Kanî Evîn Westiyan. Kanî Evîn ser kanala Vîn hat weşandin. Me klîpek amade kiriye bi navê Ez û Tu, Ez û helbestvan Alan Hesen. Klîp kamera û derhiner Mamoste Azad Mûsa, dîkor û senaryo hunermendê rap Şerîf Omerî, Ronahî Kompanya For You. Ez vê helbestê diyarî kanala Vîn û temaşevanên hêja dikim. Wan stêra di çava de bilorîne, sor periyê ji ser lêvan neefirîne, peyv nazikê ken awazê firişteyan, beybûn û gul ji wan dêma bîn dizîne. Li nav pêlên kora tarî şev windaye, neqşek pîroz jî her du destê xwe daye. Çi dîmenên siruştê tev lê xuyane, keske sorê li wan mila xwe badaye. Dil ji eşqa di singê de binalîne û dibû hişta himêzê dest hin bicoşin, xewnê şeva bi dîtina wê xemilîne û bi destê wê peyala eşqê dinoşin. Spasiya kanala Vîn dikim û bi taybet programê.